Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê Rabbil Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî gudriya Xwedê de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqa wî ku peyrê çû şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanên gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen ve sehlen. Yani. Ben de başım oldu. Namên benda malaşê min sekin kalmeye çavakî. Daha ka hat em ê pêr biçin. Daha ka nehat. Meyvaş. Vallahi bir var dereng. Bir çıkıyor. Çacil hatayı. Tamam da kam em ê. Divê ez nîşanî bûm. Ji bo ku ez gustîla xwe bavêjim bêbextî û îftîra li min kirin, ez jî heqê xwe li we helal nakim. Belê. Wexta ku bêbextî û îftîra li te kiribin ew gunehekî mezin e û dikarî heqê xwe helal nekî. Yani wextê ku zulm û neheqî li yekî hate kirin, erê karê heqê xwe helal nekî. Bikin. Belê kerem kem. Selamünaleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî. Min got bi xêr hatî. Dengê min nayê. Belê guneh ji te re nayê yanî wan bêbextî îftîral te kiriya û wekî dî tu dibê ez fedî dikim dernakeme nava gundê yanî piştî got tu tu sûcê te tune ya fedî neke tê çima fedî kî bila yê got bêbextî li te kirine bila fedî bikin. Yanî êdî malûm ez mesela we nizanim duruma we mesele çi ya ez wê dêrê nizanim. Wate ku mo zanî em ê li wê gorê xeber bidin. Mesele çi ye, îftîraya çi ye, bêbextiya çi ye? Îftîra li diya me Aîşe li pîreka pêxember jî hatiye kirin. Gunehekî zeh mezin e ku îftîra û bêbextî li pîreka misliman ku were kirin. Belê pîreka paqij û temîz ku îftîra û bêbextî lê were kirin. Hevalê Duran ser çavan hatiye ehlen wesehlen. Em ji dayika Mislimana ji pîreka pêxember Hezretî Aîşe em ne çêtirin. Piştî bêbextî li wê hate kirin normal e li me jî were kirin normal e. Ez mana xewna nizanim em ser xêrê bê. Xewna te te xewnê de li mêj dikir baş e xêr e yanî nê belê. Belê. Ya de her çekî de xêrek heye. Tiştine hene belkî ji me were bi xêrtir in. Erê. Mo nizanî. Belê hevalê hekîm ser çavar ehlen we sehlen. Ka vî hevalê em qebûl Selamun aleyküm abi. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsın abi? Başın tu çavanî? Ya vanê wilo em bê çi ji Aleyküm selam. Ser çavara. Kerem ka hevalê Vartoyî. Kerem ka kamera ji min re bişêne. Wa berîvanê aleyküm selam ser çavara ehlen we sehlen. Ev bitcoin haram e guneh e. Ew jî texlîtekî faîzê û qumarê ye. Haram e guneh e. Belê gelî temaşevan em xêra xwe parve bikin û car carna telîka xwe li ekrana telefonê bidin. Telîka xwe li ekranê bidin wilo em ê kevine keşfetê de û bi xêra xwe me taqîb jî bikin ser çavar hatin ehlen we sehlen. Ya zina haram e. Çi zewcandî bê çi nezewcandî bê. Haram e guneh tiştekî pîs e û fehş e û gunehekî mezin e. Çi zewcandî çi nezewcandî bê. Lê helbet pîreka bi mêr bê zinayê bike bi pîreka mêr re zina werê kirina wî de û hê gunehekî meztir e. Cezayê wê êdî li dinyayê girantir e. Însanekî zewcandî bê werê zinayê bike heqê wî kuştin e. Tevî ku dewleta îslamê mehkema îslamê hebe wî bikuje. Lê halê hazir dewleta îslamê mehkema îslamê nîne nayê kuştin. Kam vî hevalê qebûl Kamera ji me re şiyan. Kerem Kavan. Aleyküm selam ser çavan hatî moderatora me Zeyneb xweha me Zeynebê silav û rêz Xwedê ji we razî be. Em hobê Esselamu aleykum çêtir e bi rastî. Hevalek dibêje min ji Bitcoinê pere qezenç kiriya. Belê ev pere perekî heram a. Lê piştî got hat ji te re tewbe bike. Wî pereyî hemikî bikişêne ji wan re nehêle. Nebe wele îda ez ê wa pere hêlim. Pere ji wan re nehêle. Îra bela bike. Weneka bixwe û li feqîra jî bela bike înşallah ne guneh a. Kerem kem. Yani insanekî ku niha perê wî di Bitcoinê de hebin bila bikişênê. Hemû wa bila bikişênê. Tiştekî ji wan re nehêlê. Û wî perê zeydeyê ku hatî ser wa bila bidine feqîra jî, bila bela jî bikin û bila hinekî bixwin jî. Erê. Û bes bila bikevine vê îşî de înşallah wê Xwe Teala gunehê wan efû bike. Belê ev Bitcoin heram e guneh e. Ya heqê çav dibê ma heye an nîne? Nexêr heqê çav nîne. Nexêr ez avalekî gotiye tu canlı yayınê çê dike vê bişkoka hediya bigira bila hediye ji te re newin. Vêga derdê me ne hediye ne. Em ne ji bo pera û hediyan vê weşana zindî çê dikin. Ewil me girt yanî di serê ewil de me got bila hediye ji me re newin ew dûme bişkoka wê me girt. Lê belê pişt re Me dîsa vekir ji ber ku wextê ku hediye newin nakeve keşfetê de û temaşevan zêde nakevin û nakeve pêş de mecbûr me qebûl kirin. Belê dibêje got hineka tênê weşana zindî weşan disekinê dicemidê. Gelî temaşevana çawa ye gelo? Hîcî nizam ne ji înterneta we ye ne ji ya hemûwa ye. Yanî wilo çê dibe ez wê dê nizanim. Hevalek dibê min li derva perekî zehf min dîtiye ma çi ji wî perê bikim. Ya tiştekî bi qîmet wextê ku li derva me dît em ê rajinê de û li xweyê wî bipirsin. Heta salekê em ê wilo car carna bipirsin ka xweyê wî kî ye. Em ê îlan bikin me tiştekî bi qîmet dîtiye, perekek me dîtiye. Em nabê hilqasa. Em hemû tiştê wî eşkere nakin. Nîşanî wî em nabêjin. Ê go ê min em ê bê ka tu nîşana bêje. Heke rast derket em ê bidinê de. Heke rast dernexist em nadinê de. De eger xweyî te dît, te dît. Te nedît êdî wa pere dikarê bixwê. Ku te xwar jî û piştre derket tu mecbûrî bidiyê de. Û go xuya nekir, xuya nekir. Hevalê Ramazan divê birayê min zewiciya û deynê xwe nedana û ji me jî cê bûye qut bûye. Hevalê dî û 4 heb birayê me li vir min fêm nekir wala. Belê xwe Teala şîfayê jê re bişênê, xwe ke me divê dinanê min têşê. Ji min re dua bikin xwe Teala şîfayê selametiyê bişênê înşallah. Ji bo êşa dinan ew baş e. Şoravka xwê hinek xwê bike nav avê de û mihol devê xwe xerxere çêkên devê xwe bibê û bênê înşallah divê baş bê. Yan jî xerxere hebê ew xerxera eczexane didê. Ya Bitcoin perekî xiyalî ye ti garantiya wê nîne. Perekî tu nizanê destê kê de ye, kî kontrol dike, çawa ye, çilo ye. Tu şîfra xwe winda bike, tu ji bîra bike, tu nikarî wî pereyî ji ti kesî bixwazê. Ew pere çûn. Belê ev hevalê ha ji me re qemera şiyan yeka. Gelê temaşevana tamê qederekê li pirsê we mêzên û piştre îdî mêhvan werin em ê wa qebûl kin înşallah. Belê faiz haram e, kredî haram e. Baş Xwedê ji te razî bê. Ya nîna ana tu şîfra xwe ya Bitcoinê tu winda bikê, tu ji bîra bikê tê herî wa pere ji kê bistênê? Ew pere destê kîjan dewletê de ne? Destê kîjan şirketê de ne? Ê? Ka bêje. Ya însanekî ku balix bû êdî hingî mecbûr e li mêj bike rojî bigire ew jî emr û fermana Xwedê Teala mecbûr e bêne cih. Nexêr. Perê te destê te de bin bi hawayekî û ne destê te de bin perekî xiyalî li devereke dî min hawakî dî ye. Çê nabê haram e xilas. Ya ev derziya koronayê, aşiya koronayê yanî bi rastiya tewsiye nakim ku hûn li xwe bidin. Ti baweriya min ewleyiya min lê nabê. Gelekê ku em wan nas dikin aşî li xwe dana, piştî aşiyê nexweş ketine û hinek mirine. Me bihîstiye ku mirine. Ê nasê ku em zanin aşî korona li xwe xistina û mirin nexweş ketin. Heta niha nexweşiyê bi wan negirt, piştî vê aşiya koronayê nexweşî bi wan girt. Îda tewsiye nakim. Û ji xwe derzî rojiyê naşkin yanî eleqa wê û rojiyê pev nîne. Yekî bi rojiyê herê dixtorê dinana ma çawa ye. Ya dinanê xwe rakê û xwîn werê ew xwîn herê qirka wî de derbasî qirikê derbas bibe heram e. Yanî rojiyê xira dibe. Lê wextê ku xwîn neçê tişt nabe. Belê gelê temaşevan bi xêra xwe me taqîb bikin. Avalek dibêje mirin di aqilê min de ye. Ê baş e mirin bila her tim bîra min hû dibe. Mirin baş e. Mirin Belê Bitcoin haram e. Belê perê Bitcoinê heram in lê belê yekî ku perê wî hebin bila bikişênê û bes tevlî wê bibê. Yanî carekê ketiyê de tewbe bike perê xwe bistêne. Û perê xwe bes bêxê de. Erê gelê temaşevana bi xêra xwe parve bikin û bişênin. Xwedê kê faîz emel kiribê xêr û bereket jê nekiriye. Taliya talî poşîman bûye. Zerar dîtiye. Belê keçek karê zikatê bidê birayê xwe. Yanî çê dibê. Lewra xwedîkirina wê keçê ne stû, xwedîkirina wî birayê ne stû xweha wî de ye. Behsa Eshabul Kehfa gelî temaşevana ewan hevalê şikeftê ku 350 salî di şikeftê de ketibûne xew de. 350 salî di şikeftê de raza hebûn dibê Eshabul Kehf. Navê wan yanî hevalên şikeftê. Hevalê şikeftê ku di şikeftê de ketine xew de Rabbê alemê di sûretê Kehf ayeta 34 de dibê ya Muhammed Nehnu nequssu aleyke nebe'ehum bil heqî. Dibê em ê qisseta vana bi heqiyê bi rastî ji te re bêjin. Innehum fityetun. Ewana komek xort bûn. Amenu bi rabbihim. Îman û bawerî bi Rabbê xwe Allah Teala anîbûn. We zidnahum huden û me hîdayet me li wan zêde kir. Û me hîdayeta wana me zêde kir. Belê gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, deqekî ez musadê ji we dixwazim. Belê gelî temaşevanan qusirê nemêzînin. Dibê avan xortê got şikeftê de hevalên şikeftê got raza hebûn. Îman û bawerî bi Rebbê xwe Allah Teala anîbûn û we zîdnahum huden û me hîdayeta wana me zêde kir. Wa rabatna ala qulûbihim me qelbê wa li ser dînê Îslamê me asê kir. Iz qamû rabûne ser xwe li hember wî Firewnî wî zalimî wî qiralê ku dawa îlehtî û yonetimê dikir. Rabûne ser xwe qiyam kirin, serhildan kirin li hember wî taxûtî wî zalimê zemanê xwe. Feqalû gotin Rabbuna Rabbus semawatî wel erz. Gotin Rabbê me Rabbê asîmana ye û Rabbê erdê ye. Len ned'uwe min dûnîhî îlahen ji wî pê ve em îbadet û taet û teslîmiyetê ji ti serok û mezinî re em nakin. Îlah. Mesela di wî wextî de qiralek hebû dawa Rabbîtiyê û dawa îlehtiyê dikir. Digot ez îlahê we me ez Rabbê we me. Yanî ez ê qanûn û nîzama emr û fermana ser serê we çêkim. Êdî van xorta rabûne ser xwe û gotin ne tu wî Rabbê me em te bi Rabbîtî bi îlehtî qebûl nakin. Rabbê me Rabbê erd û asîman e ê ku erd û azman xuliqandine. Û em ji wî pê ve taet û îbadet ji emr û fermanê ti kesî re nakin. Leqed qulna îzen şeteten Wexta ku em ji xeyrî Allah Teala em taet û îbadet ji hineke dî re bikin, em ê hingî tiştekî kelevajî pûç û baradayî, tiştekî virr û derew naxwe hingî em ê bibêjin. Belê gelî temaşevana xêra xwe parve bikin. Gelî temaşevana xêra xwe parve bikin. Wa Teala şîfayê selametê bişîne. Qusirê nemêzin heta min ev ayet xwend gelek pirsê we derbas bû min nedîtin. Ka ji niha ji nû de pirsê xwe bikin. Qusirê nemêzin. Belê, ya Bitcoin ew jî texlîdekî faîzê û qumarê ye. Hevalê gotiye ma TikTok ne heram e. Ya ma di TikTokê de tişta heram tu bêjê heram e, tişta xêr bêjê xêr e. Me tiştê me tişta bêedeb û heram û guneh û fehş û çepan me negotiye. Belê, Quran û hedîs, hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam ê ku Pêxember gotibin ew Quran her du jî cem Allah Teala ne. Her du jî mecbûr em îman û baweriyê ba bênin û her du jî rast in û her du jî weke hev in. Ez ji gundê Xelîlayê Kerboranê me. Belê hevalê Xeyredîn Serçavara ene we sehlen ji me re diyarî şandin. Rast ez hinek yoruma dixwînim hinek naxwînim. Belê heval ez ê te bikime moderator yê hevalê Mîran. Ez wî têxime moderator ka Hinek moderatorê min gunha ne hazir bin ka ez wa derxim. Ez te têxime şûna wan de. Hevalê Mîran, avaz min tê xistî moderator. Belê. Ya çi zilam bê çi pîrek bê ev TikTok. Zilam jî derkeve tişta fehş û çepal û bêedeb û bêheya bêjê heram e jê re û pîrek jî rabê derkeve tişta heram û guneh tê de bela bike û xwe bide nîşandan û qilîbê xwe û dengê xwe û fotorafê xwe vîdeoyê xwe bavê jê de heram e guneh jê re. Belê hevalekî gotiye ma ev hevalê şikeftê 350 salî an 309 sala razana. Welayî wê dir ez baş nizanim yanî her ser 300 îre ye. Lê dî çiqasa ez baş nizanim. Belê. Yanî ez baş nizanim. Dibê ku 309 jî bê, dibê ku 350 jî bê. Belê hevalê Xeyredîn Xwedê ji te razî bê. Belê kerem kam. Çawa yî bira hoceyê min, elê min. Baş î canê sax bê, tu çawan î? Sax bê, Xweda ji te razî be. Tu ji kur î xalo? Ez ji Mêrdînê me, Mêrdînê. Mêrdînê ser çavê min, ser serê min. Min dît Tu ji ku de yî? We'zan xweş vedê, min got ez em xoceyê min çer dike. Ser çava ehlen we sehlen, tu ji ku de yî? Ez ji Kobanê me, ji Kobanê xoce. Ser çava ehlen we sehlen, niha tu li ku de dimînî, tu li ku dirî? Ez niha li Mersînê dimînim, Mersînê. Ha, de baş e. Erê, erê. Ê pirsê te hene, pirsê te. Na wela xoce saxa canê te am bi got silavekê li te bidim. Azê te na taqîb jî bikim. Ê baş e, taqîbatên me bikin, me bişopêne. Ê temam. Min got, ka kelîma şehadetê dikarî ji min re bêjî, kelîma şehadetê. Kelîma şehadetê. Belê ev moderatora me Zeynebê dibêje divê gava te hineka tenê weşana zindî disekinê ga gelo çawa ye gelê temaşevanan gelo li ba we hemûa jî weşan disekinê yan li cem hineka tenê Erê. Yek dibê elmêj dikim lê rojî nagirim. Na na elmêj nakim lê rojî digirim hinek dibê wela rojiya te jî qebûl nabê. Nexêr wilo nîne yanî tu li mêj nakê gunhê li mêjê ma stû te de. Lê tu rojî digirê te ew ferza rojî anî cih tu ji wî gunhî xilas bûyî. Ê te rojî negirtibane ew jî dikete stû te de. Du gunhê te çêdibûn. Belê. Belê ser çavan. Vêga ırqçılık, milliyetçilik, asabiyet, nîjadperestî di İslamê de haram e guneh e. Êdî mane nîjadperestî, ırqçılık, milliyetçilik çi ye? Got milletê te, aqrebayê te, xweyê te, aqrebayê te, birayê te neheq jî bin û tu ser wan e werê, ha ew bû milliyetçilik. Wela ji bo ku birayê min e, aqrebayê min e, gundiyê min e, ez ê sere werim, î neheq jî be ez ê sere ê. Ev hingî bû milliyetçilik. Lê wextê ku yê heqlî bê û mezlûm bê di ser wî re werê ew ne irqçilik ew ne milliyetçilik e. Erê. Belê gelê temaşevan e. Belê hevalê Muhammed ji me re diyarî şiyandin vê sibê ser çavar ene û senin. Dibê hevaleke min, hevalekî min di otêlê de li barê dişixulê ma guneha an na. Belê wele guneha heram a. Ew heramî û îçkî û dans û zilam û pîrekê ku li wê de direqisin ew jî şirîkê wî gunhî ya. Belê niyeta cenabetiyê çawa ye tê bê ez minê dim cenabetiyê ser xwe rakim û tê avê bi xwe de bikê. A bû şiklî. Belê nuxmandin ferz e. Pîreka misilman ferz e ku xwe binuxmênê. Ew jî ferz e ji ferzê Îslamê ye. Belê hevalê Muhammed ji diyariyê te re. Belê dibê ez jî nuxmandî me ma ez xwe vekim ma guneh an na. Belê Rebê alemê di sûretê Nûr ayeta sih û yekê de û sûretê Ehzab ayeta 59 de emrê pîrekê bawermenda û misilmana dike bi tesetturê, bi nuxmandinê. Nuxmandin ferz e. Gelê temaşevana şarza telefonê dik ma ka şarzê bênim. Deqekê destûrê misadê ji we dixwazim ez şarza telefonê bikişênim. Belê gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja xêra xwe vê weşana zindî parve bikin şevalê xwe re bişênin bila temaşevanê me zêde bibin înşallah. Ji Stenbolê hevalê Basrî ser çavara ehlen û sehlen. Gotiya antlaşma İstanbul, sozleşma Stenbolê ma çawa ye? Ya ev ew jî qanûnek ji qanûnê Ewropayê bûn weke layîqliqê demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê evana qanûnê xeyrî îslamî ne. Ev jî helalê Xwedê heram dikin, heramê Xwedê helal dikin. Mane yanî tişta ku Xwedê serbest kiriye yasax dikin, tişta ku Xwedê yasax kiriye serbest dikin. Tiştekî fehş û çepel û pîs bû. Lê belê bi rakirina wê tenê îş safî nabe. Layîqliq û demokrasî bi timamî gere herin, qanûnê beşerî herin û qanûna Allah Teala Quran bibe hakim. Heta Rebbê qanûna Xwedê Teala nebe hakim feyde nîne. Belê kerem kin. Aleyküm selam. Belê temaşevanek gotiya bi tirkî xeber bide deqene hemû kes fêm bike. Ew rast e, ew jî xebera te ya. Ya bila zimanê xwe jî bielimin. Ya hemû kes bi zimanê tirkî tirkî weaza dike ê kesî dî kurmanc nizane bi kurmancî. Ji xwe tirk xwe neemîne kurmancî. Kurmancê me jî kurmanciya xwe nizanin ew jî bûne tirk. Ê ew heq e ku her tim bi kurdî jî weaz wene kirin, sohbet wene kirin de qena ev ziman ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye. Her zimanek ayetek ji ayetê Rabbê alemê bila ev ziman winda nebin. Bila wine ji bîr nebin. Ya ev İstanbul Sözleşme qanûneke xeyrî îslamî bû weke layîqliqê û demokrasiyê. Hevalê Ebdulselam gotiye ma taxût çi ye? Hevalê Ebdulselam taxût ew ê ku di kufrê de ji heddê xwe derbas kiriye. Yanî qanûna Allah Teala Quranê qebûl nake zidî qanûna Xwedê anayaseke din çêke û berê însana bidê wan qanûna û wan însana bi wê qanûnê xwe yî beşerî îdare û yonetimê bike ew dibe taxût. Ya cana ku hineke tirk tên ez ji bo wa ez bi tirkî diştexilim. Nexên ez ne malayê diyanetê me gelî temaşevanan. Ez ne malayê ti partî, orgut û cimeta me. Ez ne malayê ti dewlet û ti partî û ti cimeta. Ez elhamdulillah bi serê xwe me. Bê Rabbê alemê, pêxemberê îslamê çi gotiye ez wê dibêjim. Ez ewil qedrolî bûm yanî lê ev şeş heft sal in ez ji qedro hatime derxistin. Belê heram e guneh e kurik û keçik bê nîkeh hevdû bibînin bi hevdû re mêzênin li hevdû xeber bidin heram e guneh e. Belê, dara ku lê tilê dişuxulê ku zilam û pîrek di nav hev de bin, pîrekê rot û tazî hebin û tu jî li cem wan bişuxulê çavê te dikeve wê heramiyê de ji te re jî guneh e û ji wan re jî guneh e. Belê ev krîpto para heram e. Yaw Abdussamed mesela wa navê Xwedê dibê ku mo ebd pê ve bikê. Yani Samed bi tenê mo neke navê kurê xwe nedênê Samed. Mo bê Abdussamed. Herê gelê temaşevana. Gelê temaşevana Avanê gotiye ma niyeta cenabetiyê çilo ye. Niyeta cenabetiyê tê bê ez nêdim cenabetiyê ser xwe rakim û tê avê bi xwe de bike temam. Tewbe çilo çêdibê? Tewbe mana poşmanî ye. Got te got ez poşman im ji gunhê ku min kirî û xwezî ku min nekiribane û ez ji vir û pê de ez nakim. Tamam Xwe Teala efû dike wa guneh înşallah. Ser çavar ene ve senen. Mana Enes Wala nizanim çi ye yanî mana Enes nizanim. Lê navekî xweş e. Ez ji xewna fêm nakim gelî temaşevanim. Ya em nizam pirsê we mêzênin. Em li hinek ayeta mêzênin. Peyxember aleyhissalatu vesselam rojekê di civatekê de rûniştî bû. Qedehek av jê re anîn vexwar. Li milê wî rastê. Zarokek hebû. Yanî weka min bê deh 12 salî 13 salî. Û li çapê wî jî hinek zilamê îxtiyar hebûn. Ji wî zarokê milê xwe yî rastê re got ku ma tu destûra min dê ku ez vê qedeha avê bidime vanê îxtiyar. Wî kurkî got na ya Resûlê Xwedê wellahî got behra min e ji te got nadime ti kesî. Yanî got dixwazim ew ava got te ewil jê vexwariya ew xêr û bereket ji min re bê ez wê behra xwe wî nesîbê xwe nadime ti kesî. Yanî rabû dî pêxember qedeha avê kire destê wî de. Erê gava yek herê hemamê serê xwe bişuye hema ewil destmêjekê bigire çê dibe yanî? Çima destmêj çênabê? Ya got zaro biya dê û babê xwe nekin gunehekî mezin a. Ew jî guneh a. Belê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Wala leyîstika PUBG'ê guneh e. Zemanê xwe tu tiştê pûç û kelebajî de derbas bikê. Belê di meha Remezanê de tu li quntê vekê heram e guneh e. Divê ku li qunta te girtî bê. Xwe Teala şîfayê selametê bişîne înşallah û Xwe Teala ewladna salih, zarokna salih bidê wan kesê ku zarokê wan nîn înşallah. Rast e evê xweha me armî dibêjê bi tirkî xeber bida ji bo ku hemû kes jê îstîfadê bînê ya vêga dizanê yê ku bi tirkî waza dikin zehf in ha zehf zehf in kes bi kurdî waza nake ê bixwazê ku bi tirkî guhdarî bike bila herê li wana Ê ku dikin bila zehf bila herê ji wan re guhdarî bikin. Lê ê me bi kurdî hindik in. Em dixwazin te baş kir wela te dev ji PUBG'ê berda te zehf baş kir. Eva zeman te ji xwe re qezenç kir. Heta niha rojê çend saet te dayê de mesela ew saet ji te re man. Te ew saet ji xwe re qezenç kirin. Weke li emrê te hinek zêde bû. Neydi ya vî zemanî ev dizî filîmî, ev leyîstok, ev muzîk, ev oyînê telefonê, leyîstokê telefonê ya nehên mo îşekî ji mala xwe re jî bike ya. Dev jî dî got miho dînî kîtaba bixwênê û Quranê bixwênê dev ji wê berda. Zemanê mo jî mo nehêne îşekî ji mala xwe re jî bike. El Yesa gotiye me manaya wê çi ye wela ez nizanim. Ya rojî bi derziya naşkê yanî tu derziya li xwe bidê rojiya te xira nabê. Hevalê Muhammed Seîd gotiye dixwaze werim weşana zindî lê ez te nabînim ez ê çilo çêkim. Çênavê zilam bê ez ê mûyê piyê xwe paqê xwe ez ê rût bikim kêr nayê heram e. Divê ku zilam xwe weke pîrek alê neke, pîrek xwe weke zilam alê nekin. Ya ez bi tirkî zanim nego nizanim. Giha niha qemera da. Mêvaneke min zilam pîrek bi tirkî werê bi kurmancî nizanim ez ê pê re bi tirkî xeber dim. Lê ha niha. Ez bi tirkî xeber nadim. Guhana qemera yek hat û bi kurmancî nizanibê ez ê bi wî re bi tirkî şitexilim. Û tirkiya min jî ya seqet a, na wilo timam e. Tirkiya min weke kurdiya hineka ya. Me çawa kurdiya hineka seqet a, a kurmanc in jî, kurmanc in lê bi kurmancî nizanim biştexilin. Dibê wela ez fêm dikim, dibê ez anlamiş dikim lê ez nizanim konuşmiş bikim. Anlamiş dikim lê ez konuşmiş nizanim bibim. Aydî Tirkiya min jî wilo ye. Ew bi zimanê xwe nizanin. Belê Bitcoin heram e. Nexêr ew pîrekê ku gora çêkin ne guna yanî piştî gol mêja xwe bikin û dînê xwe bielmin û cana gora jî çêbikin ne guna yanî ji xwe pîrek heq e gol mala xwe va îşê wilo bike û îdara xwe mala xwe bi wa gora bike û bifiroşe fanêra çêke gora çêke patîka çêke nexşika çêke Cilik milkê zaroka çêkê û bifiroşê, çêtir e ku herê tekstîlê di nav zilama de bişuxulê û di fabrîqena de bişuxulê. Di nav zilama de herê di maxazekê de li ber destê zilamekî patronekî xizmeta wî bikê, masa wî paqij kê û çaya wî û qehwa wî bênê. Bila li mala xwe îşê xwe bikê. Çima bila herê îşê xerîba bikê? Nav ne gunah mo navê xwe degiş bike navekî xweş li xwe bidê. Belê tu bê ez ê pera li hesabê xwe yî banqê razênim û gir kim hûr kim kime zêr û dolar û carekî dî hûr kim perê te ji bo got banqê de ne banqa va perê te ji xwe re dişixulînê heram e gunah e. Belê gotiya ez heşt ayeta zanim her dilmêjê de ez wana tekrar dikim. Tu ji nabê yanî Fatîha ferz e tê Fatîhê bixwînî piştî Fatîhê re hema tu kîjan ayeta dixwînî her tim wa bixwîne tu ji nabê yanî. Erê rast e rast e xebera te ya wextê ku ez bi wê pîrekê re min xeber dida min bi tirkî xeber da rast e xweha armiyê rast e. Kerem kan. Selamünaleyküm dayı. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Neden susuyorsun? Neden cevap vermiyorsun? Dayı ne yapıyorsun nasılsın? İyiyim sen nasılsın? Nerelisin? Valla ben Malatya'lıyım dayı sen nerelisin? Ben Mardin. Eyvallah. Evet sormak istediğin bir sorular var mı? Dini sorular. Sormak istediğim bir soru var mı? Şu anda yok. E, ben sana bir soru sorayım. Hı, sor. Kelime-i şehadeti bize söyleyebilir misin? Kelime-i şehadet. Dur bir saniye. E, sen bilmiyor musun? Belê gelê temaşevanan. Erê erê gelê temaşevana gelê xuşk û birayên hêja. Mezinim. Em ê neka hêta bêjin ka heta pirsên we çi bin. Rabbê alemê dibê Bismillahirrahmanirrahim suretê Beqere ayeta 233 dibê wel walidatu yurzi'ne ewladehunne hewleynî kamîleynî Dayik zarokê xwe du sala bi timametiya wê şîr bidin. Yanî du sala bi timametî zarokê xwe ew ê şîr bidin. Lîmen araden yutîmel redaat. Yanî ê ku bixwaze şîr wextê wê tam bi timametî bike du sal in. Yanî ev wextê ku mêrik jina xwe berdê û zaroka wa bi şîr hebê, ev dayîk wê zaroka xwe heta du sala şîr bidê û bavê wî jî dibê ku nefeqê wî kurî û wê jina xwe ya berdayî bidê de û cilê wan bi edaletî bi qencî bidê de. Zêdeyê qeweta însanî bar li însanî nayê kirin. Wexta ku pîrek bêjê Ez belaş wî kurkê te şîr nadim, ez heq dixwazim temam bav mecbûr e heqê wê bidiyê de. Wextê ku bê ez şîr nadimê de jî ez ne bi heq û ne belaş ez şîr nadim êdî hingî wê yeke din pîrekeke xerîb wê heq bidiyê de da zaroka wî şîr bidê. Şîr du sal in. Dibe ku em zaroka xwe du sala heta du sala şîr bidê de. Nexê aşî derzî rojî naşkenî. Dibê mêr li jina xwe nemêzênê îhtiyacê wê pêk nekê ma guneh stû kê de guneh stû zilam de zilam mecbûr e jina xwe xwedî bike. Zarokê xwe û jina xwe mecbûr e xwedî bike. Pîreke zengîn jî bê xwedîkirin ne stû pîrekê de xwedîkirin stû zilam de ye. Ev hevalê Yaşar divê divê ma çi îşê te li TikTokê heye dibînim ecêmayî. Ê Xwedê ji te çima tu dimênî ecêmayî? Ava tê îşê min dibînî ma îşê min î bi diziya. Ma tê îşê min dibînî ez çi dikim? Ez li vê derê silamê dibêjim. Ez waaza dikim, sohbetê dikim. Çima tu fêm nakî? Nexêr derzî rojiyê naşkênî. Û tu bi rojî bê te herê dinanê xwe dagirê, ew jî xira nake. Lê ku xwîn ji ber werê û êdî ew xwîn derbasî qirikê bibe, ha hingî rojî xira dibe. Lê ev derziya koronayê, aşiya koronayê ez lê ewle nabim. Ez tewsiye nakim ku hûn xwe bidin gelî temaşevanan. Belê. Nexêr, çênabê. Bi derziya rojî mojî xira nabê. Derzî rojiyê xira nake. Divê zaroka min çar salî ye naştexilê jê re dua bikin. Xwe Teala şîfayê selametê jê re bişênê. Meraq nekin înşala wê xeber bidê. Hinek zarok dereng zimanê wa zû zû navebê. Înşala zimanê wî vebê. Deyûz kî ne? Deyûz ew ê ku li ser keça xwe, xweha xwe, jina xwe yanî pîrekê eqrebayê xwe nexeyîdê. Gava tiştekî heram û bêedeb û terbiyesizî bikin û rot û tazî û tiştê fehş û çepel bikin û bi zilama re rabin rûnin û ev nexeyîdê pê aciz nebe ev deyûz e. Elhamdülillah. Peygamber aleyhisselatü vesselam bê deyyûz naçine cennetê. Xwedê ji we razî be. Gava yek pişikî mo nebê tişekî mo bê yerhamukallah. Gelî temaşevana asabiyet, ırkçîtî, milliyetçilik, nîjadperestî Di îslamê de heram a. Irqçilik çi ya? Got tu bêjê evê ha eqrebayê min a, birayê min a, gundiyê min a, bajarvaniyê min a, nasê min a, welew wî neheq e jî, ez zanim wî neheq e jî lê ez ê sere werim. Ez ê terefdariya wî bikim. Heq bî, neheq bî, min ne tijê da. Ya ji bo ku ê min ez ê sere êm. Ha hingî bû irqçilik, bû heram. Yanî tu xwe tenê qebûl bikî, tu ji xwe pê ve kesî dî qebûl nekî, ev irqçitî ya. Lê wextê ku birayê te, gundiyê te, bajarvaniyê te î mafdar bê, î heqlî bê, mezlûm bê tu sere werê, ew nebe, ew nabe irqçilik. Ev ne guneh e, yanî irqçilik di wir de nîne. Ev xweha Zeynep dibê pirsik. Pirsik yaptırmak. Ez nizanim pirsik çi ye. Ma guneha pirsik. Ez nizanim pirsik çi ye. Ya pîreka ku zilamê xwe bide mehkemê ya ev mehkeme tiştekî ji safî nakin. Ya pîrek çima mêrê xwe bide mehkemê ji bo çi yanî? Te ji bo çi te dayê mehkemê? Ya dawa berdanê tu dikê bê min berde û xilas. Tu li bayê nasekinî dawa berdanê bike. Wextê ku zalim bê, neheq bê, heqê te, hiqûqê te pêk neyênê, zulmê û lêxistinê li te bike, xwe jê bide berdan. Çima tê bidê mehkemê? Û pîreka ku were berdan jî nefeqê wê heta eddê wê ya. Ku eddê xwe xilas kir nefeqe xilas. Nikare bê heta hetê ez ê nefeqe ji vî zilamî bistênim. Ew biriya dewletê, biriya mehkemê nefeqê jê bistênê jî heram e, guneh e jê re. Îslamê wilqa sal nefeqe nedayê de. Yaw ev pîrek heta mirinê ku neçê mêrekî nekê wê nefeqê jê bistênê çê nabê. Heram a. Pîrekan ku hate berdan heta sê heyza û sê paqijiya karê nefeqa heta hingî mecbûr e nefeqe bidê de ku idde xilas bû nefeqe jî xilas. Belê min ho Quranê jî guhdarî bike xêra wê mezin a. Ha. Mo bêhvila xwe qul kê. Tamam, pirsirk navê pirsirka. Pirsirk. Ya ana bêhvila xwe qul kê û wê xizêmê têxê de ew xweşkatî got ji zilamê wê tenê re bê zilamê wê tenê bibînî ne guneha. Lê gava zilamê xerîb jî bibînin guneha. Ya tu rojiya xwe xira bikê guneh e yanî tu mecbûrî rojî bigire ji bo ku te rojî negirtiye tu pê gunehkar dibî. Hevalê Şahîn dibê bes e. Ya wekî ku tu aciz bûyî derkeve ma hineka tu bi zorê li vê dê şitiye. Tu aciz î derkeve. Hevalê Ramazan dibê min Quran xwend min ji bîra kir. Erê te çima ji bîra kir? Ya tu ji wê xêrê mehrûm bûyî yanî tu guneh ji te re nîna lê tu ji wê xêr û bereketê tu mehrûm î. Tu pola xwe biçênê ne guneh e, tu karê pola xwe biçênê. Ez li gundê Xelîlayê Kerboranê me. Hevalê Hemza, Kerboran, Xelîla. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja. Belê belê gelî temaşevana hevalekî gotiya hema her tim tî rûniştî ma ti çawa îş û karê xwe dikê ge çima te çilo çêdibê Allahu Teala rizqê min didê min elhamdulillah Rizq li ser xwe Teala ye. Ez ti îş û karî nakim. Îş û karê min malatî ye. Ez a wiha firset hebe înternet bi dest min bikeve ez înterneta xwe hemî kî halo di canlı yayîna de derbas dikim xerc dikim we ti îşî nakim. Ez nikarim herim bişixulim li fabrîqa li şirketa. Ez dev ji malatiyê û ilim berdim dev ji vê xizmetê berdim û ez herim di fabrîqekê de di înşatekê de bişixulim kêr nayê. Ez nikarim. Ez dev ji vî ilmî berdim û ji xwe li kêrê îşê înşata jî nayêm û ez vê malatiyê nikarim terk bikim. Îşê min ez ne malatiya resmî û ya fexrî nakim. Ez malatiya bi serê xwe me yanî. Ez ne girêdayiyê di bin emr û kontrola ti kesî de mam. Ev serê xwe ma. Ez li zengîniyê û fuzûliya zêde ez nagerim, îsrafê nakim ev yek. Û derdê min ne ew e zengîn bim, wextê ku derdê min zengîn bûn bana mecbûr ez jî ez ê herim bişixulim. Ama îdare hebe, paştiya min hebe heta êvarî şîv wê Xwedê mezin e wê xwe teala şîvê bidê. Ne ku ez mame sax heta êvarî wê Xwedê şîvan bidê. Û hake ez mirim ji xwe îhtiyaca min bi şîvê namênê. Hevalê Qedrî. Herê belê gotiya dev ji vê TikTokê berdin. Hevalan dev jê naberdin. Ma çima ya vayê ku fehş û çepel û bêedebî bêheyaya dikin ê te ji wan re bêje bê dev ji vê pîsîtiyê berdin ez vê dê tiştekî fehş û çepel û bêedeb û bêheya nakim ez tişta qenc û baş dibêjim. Wala hevalê Reşad min pirsa te fêm nekir. Nizanim wala. Gora. Kalın vadran, kalvada mezuna. Gora gora. Kalvada bigera. Narogna. Kala hal vadri hamizin ne nal vadra. Esê te ya. Belê inşallah êvarî camê weşana xwe zindî bikin. Ne li va diran. Tamam, aferin, aferin. Hevalê Azad. Ser çavara ji bo ber çavkê te. Gelê temaşevana. Ê? No. No, gelî temaşevana divê ma înterneta te xilas nabê. Înterneta min heyvê deh gigabayt in, ev yek. Û canan wê çerxê jî digerênin, hediyenin ji wir jî tên. Û ez ji te re bêjim rê nedî jî hene tên li ser înternetê hinek uyguleme hene înterneta bi hîla ye ya bi vira ye. Înterneka înterneteke wilo jî hediye çêdikin di Trendyolê de bê çi ye welhasil Trendyola. Di Trendyolê de cana 15 gigabayta didê heyvê carekê. Û heval meval jî cana înterneta wiha ye got ez çima mêvandarî kê înterneta wiha ye heval meval ez xwe bi we jî girê didim. Erê. Em jî a wilo dewam bikin. Naxwe wela wîfiya me nîna. Belê tu rojî negirê tu berdê bişixulim heram e guneh e. Tu mecbûrî rojiya xwe bigirê. Wê heyva Remezanê li malê rûne û rojiya xwe bigira. Ma heyvekê tu neşixulê tu birçî namênî. Ya win jî înterneta ev înterneta ku destê min de destê we de jî heye. Tamam. Ev înterneta min e bi we re jî heye. Ê win di tişta ne qenc de dişixulênin. Ê ez tişta qenc de û baş de dişixulênim. Erê Xwedê ji te razî be na wela. Mala te va xwe Zeynebê min qebûl kir Xwedê ji te razî be. Belê suretê wel asrî innel insane lefî xusr ka wê meala kurdî ji min re bêne. Şey me ha wê Qur'anê me ya kurdî. Ha wê ya sor wê meala kurdî. Ha wê ha wê. Ha ji min re bêne. Belê gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja ev Qur'ana ha bi zimanê Kurdî ya. Bi Erebî ev jî mana wê meala wê bi zimanê Kurdî. Gelî temaşevana şanî we bikim. Kava ji wir bavî jî hava cila. Ha ji wir raka. Ha bêne bêne wir. Gelî temaşevana, ma ala Kurdî, ma ala Qur'ana pîroz bi zimanê Kurdî şanî we bikim. Evet. Wergera maneya Qur'ana pîroz ser zimanê Kurdî. Qur'ana pîroz û wergera wateya wê ser zimanê Kurdî. Amadekar Yê ku amade kiriye wergerandiye zimanê Kurdî Mala Huseynê Êsî, Mala Seîdê Girdarî û Mala Muhemedê Bêrkewanî. Van her sê alima wergerandina zimanê Kurdî gelî temaşevana. Erê. Ev Qur'ana ev bi erebiya ev jî mana wê ye. Mezine li vê dê çi dibêje gelî temaşevana lê mêzênin. Ma me hûn ji aveke weza bêqîmet neafirandin. Yani dibê me we tilopek ava bêqîmet û rezîl me we çêkiriye. Vêce me ew av di cihekî muqîm de bi cih kir ku malzaroka dayikê ye. Ew tilopa avê di cihekî muqîm û saxlem de di malzaroka dayikê de me bi cih kir. Heta demeke diyarkirî, heta wextekî mesela şeş meh in yan nih meh in. Vêca em li ser çêkirin û şekildayîna wê qadir bûn. Êdî em çi xweş qadir in. Yanî em wê tilopa avê di malzaroka dayikê de şekl û şemal û û reng û Texlîd em çê dikin jê re. Wê rojê xwelî li serê derewdêran bê. Yani wê roja qiyametê xwelî li serê wa kesa bê, wa kafirê go înkara roja qiyametê kirine û qanûna Xwedê qebûl nekirine. Erê, ma me erd negerand cihê vehewandinê. Yanî erd me ji we re kiriye cihê ku hûn tê de bihewin. Yên zindî li ser wê radigire û yên mirî jî di nav xwe de dibeşêrê. Ka perdê veke. Şey mi? Erê. Belê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Suretê wel asr hevalekî gotibû ka ji me re bixwîne. Baş ez ê bixwînim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî xusr. Rabbê alemin bi ez son dixwim bi asr. Bi zeman son dixwim. Got însan hemû di xisarê de ne. Ez son dixwim bi zeman got însan hemû di xisarê de ne. İlla lezîne amenû îlla yê ku îman anîbin ve amîlû salîhatî û emelê salih kiribin ve tewasew Bil heqî we tewasew bis sebr û wesiyeta heqiyê leb kiribin û wesiyeta sebrê leb kiribin. Ha vanê wilo ne di xisarê de ne. Naxwe ewil îman peyre emelê salih. Ku îman nebe hemû di xisarê de ne. Emelê salih nebe a di xisarê de ne. Gotiye ma navê kalê pêxemberê ma çi ye? Xwedê navê wî ez bêqey Şeybe bû. Şeybe. Baş nayê bîra min. Şeybe. Wala hevalê Merwan firotina îçkiyê, vexwarina wê, reklama wê, hemaltiya wê her tişta ku tê de hûn bişixulê heram e gunah e. Ev heval mesela heval Zeydê jinekê gota anî du jin sê jin çar jin heta wê dirê çara jî helal e lê divê gotina bera wa de edaletê bikî. Got edaletê nekî tu pê gunehkar dibî. Belê vî hevalê Firat gotiye ma vê Qur'ana Kurdî em ê li ku dê peyde bikin? Bi rastî heta niha destê me de hebûn me bela dikirin belaş bûn. Lê niha li matbeê de nemane. Xilas bûne. Nemane di matbeeyê de xilas bûne. Belê sa necis e. Gava dereke şilatiya wî pê ve bû, dibe ku şeş cara bi avê û carekê bi axê were şiştin. Belê, gelê temaşevan em dekamê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Mana we tev de ava Xwedê xêra û qebûl kê. Bimînin di xêr û xweşî de.